Birêz Nûrî dema we xweş be. Dixwazim bipirsim li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi qewimî, çi rû da, êrîş do hatin kirin, xelkê li ber xwe da, niha şer sekinî ye. Li wê derê çi çêbû hetanî ku gavek bi vî awayî hate avêtin? Şev baş silav û rêz. Rastî di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ev belkî şerek çekdarî nîn bû lê ema şerekî ragihandinî îlamî gelek em bên mezin û gelekî hov em bên li hember vê taxna em bên berdewam dikir. Ev êrişê ragihandinê ê îlamî yanê sûrkirin em bên fîtne û fesadî dixwastin carekî din em bên di hundir Sûriyeyê de yê bi taybetî de Helebê de ê şerekî em bên xwîn tê de bijê û kuştin bibê û em bên ji ber ku ev tax yan jî Heleb demeke ev Şer tune ye lê ev îstîqrarê heye, ev em bên pêşketinê çê dibînî, îtîfaqê çê bî yekî nîsanên ê pir em bên etrafin hene hezim nekirin. Kî ne, kî ne ew alî birêz Nûrî? Hûn hûn behsa kê dikin? Helbet yanî erê li Helebê de pirsgirêkek gelekî mezin heye. Dêrî ewlekariyê de jî heye, dêrî îdarî de jî heye. Ev ser mistewê Helebê dibêjim. Ji ber ke Heleb bandorê Tirkiyeyê yekser dê bûye. Ê duduyan jî hemû ev grûpê çekdar ê ê qatil ê xwînmij em bên di Helebê de bi zanebîn bi zanebûn yanî em bên hevna anîne wê derê ji bo karibin bikin wesîlê dextê li hember her du taxan. Ev em nabên ev du em bên du grûp û sê grûpê Hemşat û em bên Hemzat lê yekser em bên hikûmetê demkî jî destê xwe tê ye wek wesîlekê zextê dixwazin çi bikin ji bo em bên gelê Şêx Mesûd Eşrefê jî tawîza bidin gav bi şûn de dê bidin yan jî îradê xwe xwedî derxetên. Na ev demeke zû de heye em bên belkê zanîn du meh ne Hinek em bên derdorî Şêx Meqsûd û Eşrefî roj bi roj em bên esker û çekdar û em bên ê biyanî wek Kezaxî, wek Ozbekî, wek em bên welhasil zanê ê biyanî li derdorî Şêx Meqsûd hew jî bi cih kirine. Yanê ev zemînekî ji bo kanibin ev îtîfaqan ê Nîsanê, yekê Nîsanê û ê deyê Azarê ve ji nav bibin, ev ên di nav div û tevgerê de ne. Ev şer yanê hacetekî wê tune bû yanê ev şer bibe. Hacet jî tune ye em ê Şêx Meqsûd Eşrefê jî em tevayî ji dinyayê qut bikin. Yanê hema zane em wek hepsekî servekirî hiştibûn. Heyanî em ê me wan re axivî, nîqaş dikir, ev tiştê tê tê kirin ne rast e, ne di xizmetê hikûmetî demkî de ye yan jî ne di xizmetê gelê Sûriyê de ye. Yanê ji bo Sûriyê îstîqrar gerek e, ji bo Sûriyê em ên li rûniştin li ser masê gerek e, em ên aqil mêjî gerekê me ye, em kanibin pirsgirêkê xwe hemî guftûgo em bên li ser masê em bên diyalog çêbibe û em kanibin bi vê pirsgirêkna bi vê tertîbê kanibin Di dema ku ev dixwest di dema ku ev ji hikûmetê dixwest nedihatin danûstandin bi we re nedikirin ji bo Ka çima mînak em bêjin van riyan digirin yan jî satiran datînin. Yanî texmîna we hebû ku êrîşek bi vî rengî li ser her du taxan bên kirin û û bi dîtina we armanca êrîşê çi bû? Armanc tenê tirsandina xelkê bû yan jî bi rastî dixwestin her du taxan têxin bin kontrola xwe de? Ya yekanim mînakî bidim, ev êrişê di hêlî îlamê de dayê em ên bi vê şêweyê da çêkirin, yanî mezanî li pê wê gavkî din ê bê çekirin. Ê haletê tam bikin dorpêçê û hisar bikin û em wê teslîmbînê ser her du taxan ferd bikin. Me di nîqaşa de digot, me digot em bi vê Peymanê me mûhr kiriye heq em xwedî lê derkevin. Yanê her keskî jî em ên wan jî bi şeklekî din li vê îtîfaqê dinirê. Yanê wan bi şêweyê teslîmbûnê yanê em ê haletê teslîm wan bikin û em ê wek Swêde wek em ên beravê Elewiyan wek Xiristiyanan Şam û gundewarê di Hemayê di qetliama re derbûn. Wana eynê zanê ji bo vê. Yanî yekser hikûmet jî dest lê hebû. Me digot bi vê tertîbê nabe. Yanî heq em peyman îmze kiriye hurmetê îmze kiriye. Em ê çawa karin welatkî ava bikin? Em ê çawa karin welatkî birêve bin? Em ê çi karin civakekî bi dehan pêkhatî tê hene em ê karin bi Yekî aram û îstîqrar tê heye em ê çê bikin. Ser vê nîqaşê me pir dike. Lê fikrê wan çi bibî? Fikrê wan teslîmbîn bû. Yanî Şêx Mesûd û Eşrefê bê îrade ê teslîm bibin. Ev em di pir caran em nedigihîştin hev. Yanî em nedigihîştin hev. Mesela berdayê hepsçiya bû, welhasel rê arambûnê, rê çûyîn û hatine em bê di heqê zanê ev Îrana bi ser keta welhasil vana jî rojane em bên di bin bahaneyên zarokekî jî qenaetkirin nadê. Ji ber ku hûn dervayî pergalê vê hikûmetê ne. Em ê dervayî pergalê talîmat û tewcîhat û perspektîfê tên em ên dervayî vê ne. Em Wezaret Dîfa di bin navî em ê bên leşker. Leşkerê parastinê ê pergala parastinê zate hev jî bêtirî wên di bakur ê Sûriyeyê de, bakur û rojavayê Sûriyeyê de tevayî Emel Emşat û Hemzat ne û yekser bi dewletî Tirkiye ve girêdayî ne. Yanê ev siyaset ê ki dûrpêşkirin bi rêva dibe ê tesîr li ser vê hevdîtina ji bo ev di hevdîtin bi ser nekevin yekser em ên dewletî Tirkiyeyê û bi çeteyên wê ve Belê. Ez dixwazim li vê derê dê bipirsim. Yanî niha niha piştî piştî bûyerên ku doh li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbûn, ji xwe we got berî niha jî rê hatibûn girtin, bi axê bin, bi çepera bin. Piştî wê çi qewimî? Çi çêbû hetanî ku ev şer sekinî? Yanî vê gavê wekî em dizanin li wê derê tu êrîş tune ne û gelo ew satir û bendên ku danînê wê qedera wan çi be we tu hevdîtinek li gel aliyê hikûmetê pêk anî ji bo van mijaran yan na? Niha yanî helbet netîceyê em ê xetimandin çêbê şer derdikeve ortê. Yanî netîce em negihîştin îrade teslîm nebî mecbûr bî li hember me şerekî bike. Şerekî em ê bikin. Yanî di wê şerê de ez dixwazim hinekî wê şîrove bikim. Ji ber ku ez di hundir wê şerê de ez ez hebûm û min her tişt bi çav dîn yanî. Yanî te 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 di rûyê wan de dinerî yanî kîn, heqid, wek gurg, har, çavsor, devbixwîn em bên êrişî ser civakê kirin. Êrişî ser sivîla medeniya kirin. Medenî zanî tu tu binpêkirineka helbestê wan helwestê wan çi bûn? Helwestê wan mila rê vebin eynenê şiar bêtir hev li pêş bû. Ê dudiyê jî em bên zanê heqa aramî çêbê Şêx Meqsûd bi birçîbûnê re û bi nesaxbûnê û nexweşiyê re rû rû nemîne. Yanê gel va dixwast. Gel tu kes bi gel re negot a kev kolanan hema gel 20 û herikî ser kolanê. Ev jî yekser Yanî bê ewekî yanî hacetekî şerekî tu tanga bi kar bînê, tu topan bi kar bînê, tu doşkayan bi kar bînê hacetê wê nedikir. Ev hedef jê çi bî wana dixwest ê bi vê sîlahet giran kanibin têkevin Şêx Mesûd û Eşrefî û vê Şêx Mesûd Eşrefî di qetliama re derbas bikin. Daxê gel helwest nîşan da, gav bi şûn de neavêt Em ên van şera pênc saetan bêtir bi giranî dest pê kir, dirêjiyê pênc kîlo şeş kîlometr ev şera dewamlî dest pê kir. Hemû şêwayê em bên şerekî qirêj dest pê kirin û cureyên çekan ê bi kar anîne. Li hember çi bû? Li hember zanê sîlahên ferdî bû. Em bên daxê gel birîndar ket, gel em bên hinek ji wan şehîd ket. Em ên mecbûr bû em ên hêza ewlekariyê hundirîn, asayîşê destwerdanî vê şerê kir. Rastî jî yanî şerekî qehremantî, şerekî em ên dîrok nivîsandin bû yanî ez te re bêjim. Rast pênc saet bûn lê wek em ên pênc mehan bûn yanî. Yanî wek mehan bûn yanî. Ev destwerdan çi kir? Em bên Çavşikandinek îradê gelê Şêx Meqsûd kesê kanibê dest bidê ser û Şêx Meqsûd dagir bike û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di qetliama re derbas bike ji wê re qet qebûl nebe. Em ên bersîv û bertekê asayîşê di astekê herî xurt em ên li hember wan. Em belkê zanê ger bixwastana jî em ê pêş de jî biçûna. Em ê belkê zanê hin taxên din jî dest bidana ser. Lê me ne em naxwazin şerek werê kirin. Me bersîv da. Wana êriş ku hov da me jî berxwedanek bi romet û rewa da. Yanê vê hîç çi bibê Ah, her kes hecmê xwe nas bike. Her kes zanibe giranê wî jî çi ye. Em bên dinya jî, em bên hemû Bakur Rojhilatî Sûriyeyê, hemû însanên me yê Sûriyeyê demokratîk, hemû însanên me yê welatparêz ê ji Sûriyeyê hez dikin, ê naxwazin şer carekî din di Sûriyeyê de çêbe, bertekê xwe nîşan dan. Em ên em milet herikî ser kolanan. Her bajarekî em ê di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de bi rê daxuyaniyan, bi rê meşan, protestiyan em ên îdane û nealet em ê daketin kolanan. Vê hîç çi bike? Yanî vê hîç dike em ê carekî din ev kesê dike li hember Şêx Mesûd û Eşrefiyê şer kirine hinek nav hesabên din kevin. Yanî Şêx Mesûd û Eşrefiyê Ne hema luqmekî yanekî perranekî ew e. Birêz Birêz Nûrî biborîn yanî dema me zêde tune em dixwazin niha hindek agahiyan bigirin. Piştî vê berxwedanê û van helwestan û neça yanî neçarkirina wan ji bo ku werin danûstandinan û şer bisekinînin tu dikare hûrgiliyên wê ji me re bêjî çi bûyer qewimîn? Kî hat xwest danûstandina bike, kê xwest ku şer bisekine. Di heman wextê de wê qedera girtina riyan îdî ji niha û şûnde wê çawa be li gor we li hev kiriye yan jî eger danûstandinek çêbûbe? Na hevdîtin tedî qut nebîne. Heta demê di şer de şer hebî û em ên zanê îtîsalat girêdan têkilî hebîn yanê. Hew têkiliyê bi hikûmetê re qut nebûye, tam qut nebûye. Lê em hinek astengî tê de çêbûye. Niha li ser wê hevdîtin çêbûne. Di va hevdîtina de jî em bên daxwaziyê berpirsyarên taxê Şêx Mesûd û Eşrefiyê ê xwestine derxwazin em bên ev cêşêk artêşêk li derdûrî Şêx Mesûd û Eşrefiyê şûnda bikişên. Ev yek bû. Ê duduyan jî ev rê heft nuqte Şêx Meqsûd bi gundewarê ê Helebê re girêdayî û bi Helebê re hev vebin, ev ax ji kolanan rabe, em ê jiyan wek berê vegerê û em vê nizanê û diyalog dest pê bike. Em wek li ser erdê, li ser erdê tiştê nîqaş bûye, rastî heta niha di pratîkê de nebûye. Hinek ez bawer dikim bi hevdîtinê Şamê ve jî girêdaye, bên hinek bi wê ve jî girêdaye. Ez bawer dikim yanê heyanî siban ev pirsgirêka em ê çarakî bi diyalogê karin jê re bînin. Yanê tiştêke ew karin bêjim dixwazim bêjim. Heyanî niha tiştêke îtîfaq ser cêwî şer biskine, her kes dibê min şer biskine. Ewelê heq zanê rê vebin, yanî her kes dibê min va rêya vebê. Em vê lê di pratîk de pêk nehatiye heyanî niha. Pirsa dawî, pirsa dawî birêz Nûrî. We got ku ev pirsgirêk hemî gerek ji ortê rabin. Niha we di nava axaftinên xwe de behsa hindek komên çekdar yên li kêleka taxan kirin. Ev komên han yên ku bi Tirkiyê ve girêdayî ne. Wê ew kom bimînin li wê derê wê yan wê werin guhertin, wê hindek komên rasterast girêdayî Wezareta Parastinê li wê derê bi cî bibin. Ev mijar bû cihê gotûbêjê bi kurtasî dema me nemayê. Aslında ev grûp jî bi parastinê ve girêdayî ne. Niha di hundir pergalê parastinê de ne. Lê em guhdarî wezaretê nakin, ez te re bêjim. Ev jî ine nêzanê ji bo em kanibin vê xeteriyê derbas bikin, Şerekî din carek din çênebê dibê ku ev grûp derdorî Şêx Meqsûdê hemû derkevin şûnê wê em bên heyet têkevê ji ber ku zanê xeterê her du taxan li ser Helebê û li ser Sûriyê nîne. Belê. Nûrî Şêxo Hevserokê Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn agahiyên berfireh derheqê bûyerên li wê derê hûn jî hevdîtin û nîqaşên ku çêbûne me re biparve kir. Spas şer baş.